Ev çi ser de dikeve nahêlê bisewirînî. Bandora gelek bandor çêkiriye. Zehmet e. Her salê dî sûka pês hebû yekî belengaz ba deh pezir wî bane yek firol ba besî wî û mehekê bû nabêjim tiştekî dî. Nuha em pênc peza deh pezir digir bi berxê wan ve kehrê wan ve em bibine sûkê heqê mehê dernayîn. Zehf zehf bandor kiriye û gelek tade jî kiriye. Ke baran bihata sûk jî wê baş ba û pez jî wî baş ba û meîşet jî wî hebe. Nuha li Şingal de me pez bê ya tiştê wisa bê meîşet nîne. Weke berê nîne em çine em bijme te Mûsilê em çine Dihokê bişuxulin bi yom ya ew jî bûye tune diîf e. Wele deşta barê çêre diîf e. Gelekî diîf e. Hema heke pî vêkê çû hema me heke dît do dît vê em elf jê re bînin em bin nêtê elfê wî. Ha. Û hinek pez vêca ava bandora ketiye ser xweyî peza ne hemû xweyî pez in. Niha ez bi xwe pezê min yekser nebû. Evê min û şirîka ye. Min girtiye du sal em nîvî. Ev her du salên mehlî rast li salên min de her du salên mehlî ne. Heke heke min hemû firot û ji ba xwe jî dixesirim û hîz ez nagme der êmê wî êke min jê re kirî. Û êmî biha ye tixara cih çûye sed hezarî bitir. Ekîd. Erê çawa berê şilfanê kayê par me bi hezar dînarî dikirî me pêsidî dikirî niha çûye 5,5 û 6 hezarî. Çûye 6 hezarî û peyda jî nabê. Bawerka gelekê kêm e jî û her naqediyê jî ema her her deh roja 15 roja weka em koçer em dihewilin heke çêre kêm bê em em diguhizne warekî dîtir heke wisa bê taliyê çêre nîne. Em mecbûr in elf binêtê û îmkaniya me jî nîne em elfê wî jî biqedimînin ji ber ku biha ye. Ji me nayê û gelek xweyî pez ne pezê wan e, bi şirîkanî girtîne û salê êdike girtîn de mehl hatiye, ew ê gelekê xesir in, ne weke van xweyî pezê dîtir jî. Ev yekser ev xweyî pezê dike bi nîvî girtîn, xesar geleke lî ye. Ulan banga me jî banga me ji min e dimêd însanî re heye, ji hikûmeta me Iraqê heye, destê herîkariyê ji me re dirêj kin, heke ev xweyî pezê dike pez bi şirîkanî dibe li heke herîkariya wan nekirin ew ê bi gelekê xesir in jî û nan nebe wê bixwin heke ev pezî dibe li wê.